Nêvî min Ahmed e, pişnavî min Qeya ye, Ahmed Qeya. Ez jî ji Riha me û Riha ji qeza Riha ji Bîraçikê me. Ez li Eyntaw îkamet dikime. Yanî nasnama min vay. Di 1970 de bavê min ji Bîraçikê bar kir hate vira û ji 1970 vir de em li Eyntaw rûdinin. Di ber ketina xwe ez mermer doşeme wisa bûm. Min 20 sala mermer doşemîş dikir. Yanî înşaat îşî bûm. Ji ketinê û şin va jî îşte tu îşî dest min ê anca va hate fikrê min bi va îşa kir. Di 2023 de dareka hêcirê di hewşa min de bû. Ez ji bo hêcira derketime ser darê, ez ser darê de ketim min pişta xwe çar ciha şikênand. Emeliyat bûm, tedawî bûm, werhasilî kelam ez piştê û berjêr felc mam û çara xwe jî tune. Ez heft sala Bi vî hawî mam min dî psîkolojiya min xerab bû, ez zêde sixilmiş bûm. Ji durumê xwe gore ez nikam herime malayê jî. Eva dolma dolaba hate fikrê min, mala min jî nêzik e parqeyî. Min çêkir ez niha ji xwe re îşte pê re uğraşmiş dom e, ji min re meşxela ku rind e. Mînê min gotî qezenc ji min re îkîncî plan e. Ez zariya pereyê xwe heye win tune win ez ji berakê de giya lê dikim. Ne siqintî ye, a min ku pê wext li min derbas be, kêfî zariya xweş bû. Vayel cem tornacekî da çêkirinê. Vana êvanê hazir têne firotin hinekî biçûk in ez nikam di ortê kevim vizkim. Min va goreyê xwe li cem tornacî çêkir, min dînamo dînamo min pê xist, min eko pê xist ku giran di wî hukmî min lê nabî ez nikam e vizkim e û ez bi eko viz dikim ji bo ez newestim. Va qirsal kesî me hema semta gelî vê derê jî gî kurmanc in. Kurmanca jî zarî xanekî zêde ne hûn zanin. Îca ez pir erzan jî lê dikim, bi du kağıta ez lê dikim. Ji bo wê Yanî biçê kesî jî zorlemiş nakî. Milet ji vî hawî re yanî siwarbûnê zarê ya talabê xwe pir e. Zar jê hez dikin, pê kêfxweş dibin. Ji zarê re eylancak e ku herine Luna Parkê, Luna Parkê yanî bi texmîna min Fîşî xwe ya 25 mîlyon ew jî pênc deqa lê siwar dibin datînin ê min dik hatin ez çar pênc deqa viz dikim ev dik hato. Yani geçima me tabî vê dönme dolabê yani gelira xwe ji min re heye desteka xwe ji min re heye zarê min jî dişixulne. Yani geçimê me li ser piştê zariyan e. Anekî va dönme dolaba jî ji kulfet re dibî destek e. Yani geçimê me bi vî awî. Fikrê dolme dolabê min li ser sosyal medyayê jî min dî. Dewêca min dî parka nêzike malê, mayînê malê min û parkê 50 metroyê. Va îşa hate fikrê min got wekî di ti îş dest min nê. Va mayînê min û parkê jî nêzike min got ez kanim vî îşî bikim. Çavî min birî. Ji wê û şin va min va dolme dolaba çêkir ez ketime vî îşî. Di zarlixiya min de Doğuma min 1972 ne. Wexta ez ê zar bûm min tiştekî wanî nedî. Di zarlixiya min de li mehelê haşey hirç digerandin. Xwedî hirç ji hirç re timbelek lê dixist, hirçê xwe baz dida. Em li dorê top dibûn me tamaşe dikir ku kê çiqas bi xwediyê hirç da. Yanî eylenca wê çaxê jî ewa bû. Di zarlixiya min de tiştî wanî tune bû. Va vê dawî Va tiştî wanî derket. Va fikrê dolme dolabê min berê jî got yanî min dî psîkolojiya min xerab dibî. Em vaş xwe re çêkir ji min re meşxela ku rind e pê wext li min darî îca ji min re ne eziyat e jî ez jê zewqê digirime. Birin û anîna wê ez di dawiya vê erebeyê xwe girê didim tînim ez bi xwe ji bêxçe derdixim ez tek re xistina bêxçe ez bi xwe nikom gere zar min re yardim kin di bêxçe kin yanî carna zar re yardim dikin tiştek ku cîran xwedê cîran re razî we. Ku cîran talê tên ewna bi min re yardim dikin dixine hundir û îşte ez di dawiya vê erebeyê xwe girê didim diwim tînim ji min re ez ez vê ji xwe re engel nabûnime yanî aslinde ez xwe engelli jî nabûnime. Çimku asil engel di qafî meriya de yî ne di fîzîkê meriya ne di şexsî meriya de yî. Ez tew xwe engelli nabûnim vê ez vê engelê tew ji xwe re mitqalî zerre nakime sixintî. Yanî çewra min ji vê meşxelê re, ji vê îşkirina min re yanî gî ez tebrîk kirim, gî kêfxweş bûn. Tu ji rûşikandinê hez nakî, îşte tu tu xwe bi heyatê re digirî, tu micadele dikî. Ez ji micadeleyê hez dikim yanî merî ku îşekî em bên ney rind bi serî meriya de hat gere meri xwe bernede, gere merî umidê xwe nebirre. Yanî netîcede hîn Li pêş me umir heyî îşte çi zom zorî me hene, torinê me hene ez ez dixwazim ez hîn îşte zewaca wan bûnim. Yanî li pêş me gereca wakînê ez ez umudê xwe nabirim.